Xunav Ramadan Eyûb, keça gundewarê Qamişlo, xwediya hestekî tenik û zimanekî helbestî xweş. Yekem pirtûka xwe ya helbestan çap kir bi navê Lew Kane Ebî Huna, wate Eger bavê min li vir ba. Got bavê min li vir bana. Gelek şeva ez tenê nedimam. Got wextê em li Sûrî dieyşîn yanî îtîmadam ciyanam hemkî de ser bavê min bû. Bes paşî got em hatina Hewlêr bavê min li Sûrî ma û em li vê derê bûn. Û di şeva got ew helwesta kurd ewam daniye Lew Kane Ebî Huna wê şevê got bavê min vê dê bazinê digiriya. بعد البكاء أشتاق لأبي وأقول كالصغار لو كان أبي هنا. Lew Kane Ebî Huna danheveke ji helbestên ku xunavê ji kela dilê xwe germ û pir êş nîvisandiye û tê de behsa welat û penaberî û evîniyeke mezin dike. Dîwanam Lew Kane Ebî Huna hemî di dema şoreşê de bû, ji destpêka 2011 û heta weke vî wextî heme helbestê vê demê ne. Xunav di nav şer de ma heta sala 2013 û piştî riyên jiyanê li pêş hatin girtin, Xunav Eyûb berê xwe da Herêma Kurdistanê ji ber ku nêzîktirîn rê bû, her wiha herêmeke kurdî ye. 26 helbestê dirêj evînî ne, 17 ê dirêj ser şoreşê û penaberiyê ye û welat e û 157 helbestê kurt in, ew jî gelek ji wan a hemî ser welat in û penaberiyê ye û hindeke kêm ser evîniyê ne. Xunav hemû jiyana xwe xiste nav yek cantayê de, ji ber ku hestê penaberiyê mirov ji dîroka jiyana wî tazî dike û weko Xunav di helbestek xwe de dibêje, Tu hest dike ku te nema pêwîstî bi tiştekî heye û deriyê mala te vekirîne û çaveriya te dikin. أبكي أبكي كلما التفت ووجدتك أخاف عليك من أحزاني. Wiha Xunav hatî Herêma Kurdistanê, tenê çaveriya bi dawîhatina şer dike. Sê sal derbas bûn û hîn şer bi dawî nehatî û hîn Xunav kuştî û bin av bûyan û koçberan dijmêre. Yanî me xwe dît ku em ketina şerekî de tiştekî me tê de tune bû. Yanî me ji em ji zû ve penaber bûn li Sûrî. Her em li axa xwe bûn û em penaber bûn. Bes me dît ku bû şerek, şerekî mezin li ser serê me bû di alî. Aliyek jê em Kurd in û aliyek jê em Sûrî ne. Û helbesta yanî ew helbestê evînî jî yanî evîniya di dema şer de, evîniya evîna di dema şoreşê de her zehmettir e ji evîniya ku di demeke ku xweş bê û xweşî bê. Xunavê dibêje, Ev şer mîna qederekê ye ku li ser beşekî nîvisandiye mirina beşekî dî bibîne. قلبي قلبي هو الحزن الذي استفاق من نومك قلبي أيضا مثلك يا كردستان يسافر من جرح لآخر. Hîn Xunav penaber e, soza wê bi xerîbiyê re berdewam e û wekû penaberî û şer li dijî mirovatiyê rêkeftinek li dar xistibin. Şêrîn Kîlo, Ark.